Doktor dema te baş be beriya hemû tiştekî dixwazim destpêkê de te ronahiyê bixî ser kêşeya xirabiya kwalîtiya nan ji ber çi bi vî awayê halê hat yanî çi made jê kêm e çi kêm û kurî heye heta ku nan bi vî rengî heye xirab derkeve ku kes nikaribe ne wî nanê ku derdikeve tê berhemînan bixwe. Êvar baş spas ji te re û ji bêvarê te mamoste. Sebrî Resûl re jî. Gelek spas. Yanî gerek ez ne nerîna xwe bêjim, gerek ez nerîna wa bêjim. Yanî berpirsiyarên ê çandiniyê û ê genim û ê firna wana gerek ez nerîna wana bêjim. Yanî ew nerîna wana dibe weke şehadetekê ji ber tu ji devê wana digire. Yek jê berpirsiyarê çandiniyê û aboriyê mamoste Selman Barudo dibêje, Ard nemaye û ji ber wilo jî em neçar bûn ke me garsê zer me kir ard û me tevlê kiriye serê sedî yanî rêjeya 20 sedî me garsê zer tevlê kiriye dê ev yek jî û a dîtir jî yanî ceh ji berê de ji xwe ceh ji berê de serê sedî heft tevlê dibû ana ew rêjeya hanê jî bilind kirine fe ceh û garis hat tevlê kirin lê tiştê xerabê ge ew tîne ser ziman yanî wek Rûpela Guyer de hatiye belavkirin û di rûpela Îvan Hesîb de hatiye belavkirin. Ew ya dibêje ji ber ke ev garsê hanê di embara de bû, ew embarê hanê jî yanî ne paqiş bûn, toz û icac û qûm wana tevlî bûyî ji ber ke li erdekê hatibû raxistin. Fe ji ber wilo yanî ew dibêjin ke ev nanê hanê anaka bi vî şêweyê hanê derdikeve, bi vî rengê hanê derdikeve ke nayê xwarin. Yanî ev ev nanek yan rewşa wî na gelekî xerab bû. Ji alîkî din dibîjî ji xwe hevseroka hevseroka aboriyê ew Emel Xizêm nefsa gotina dubare dike û dibêje ge me yanî rêjeyeke dige heta nêzîka çilî tevl û ardê genim kirî hetanê ge ev nanê hanê bi vî rengê hanê derdikeve û em hewl didin yanî wek dîsa Selman Bardo dibêje dibê em hewl didin me komîteke çêkirî grûpeke çêkirî ji bisporan Ji bo li ser başbûn, başbûna vî ardê hanê rawestin û karibin yanî hin bi hin kwalîtiya wîna bilind bikin ke bigê astak baş û evna naye bê xwarin. Fe wana rê ji me re nehişt ke em bêjin bê çima rewşa nanê me giyayê vê asta xerab yanî ge anaka nema tê xwarin. Ew dibêjin sebeb sedemên vê xerabiya hanê ev tiştê hanê. Lê ez ê lê zêde bikim yanî bi rastî çima wê ard kêm bibe? Çima wê ard, çima wê genim li devera me kêm bibe û em deverek in navdar in bi berhemên genim û bi berhemên cehbê. Doktor Ferîd, Doktor Ferîd em ê bên li ser wê pirsa ku te bi xwe kirî, dixwazim tu bi xwe bersiva xwe bidê. Yanî devereke weke devera Cezîra Rojavayê Kurdistanê salekê baran nehat, Par baran nehat ve hêjna serê distanê ye. Nû ketine sala nû de ard nema. Baş e genim nîne ku bikine ard li Rojavayê Kurdistanê? Min ji te bêje yanî me got ev devera me devereke avakirî ser çandiniyê ye. Yanî tu pê zane rizqê xelkê qûtê wana li ser çandiniyê bû. Yanî devereke çandiniyê tiştekî sînaet li cem me tune bû. Yanî meîşeta me gişta ser vê çandiniya hanê bû. Ji lewra jî yanî dihata naskirin yanî devera me weke yanî parêzgara Hesekê hetanî digiya ber Feratê yanî dihat naskirin ke evaya devereke çandiniyê yê Sûrî bi xwe yanî rêjeya aboriya Sûrî 45 serê sedî li ser vê çandiniya hanê bû jî. Di dema berê di dema dewletê de yanî nemaze di dema Yanî Serok Hafez Esed de ew înan tim yanî embarên stratejî di hiştin têra pênc sala. Ji xwe di em lê biner yanî anaka di salên çûyî de yanî parêzgeha Hesekê tenê rojane 600 ton ard jêr divabû ji bo ku karibe yanî xelkê binan bike. Bes parêzgeha Hesekê tenê yanî yanî parêzgeha Hesekê di mehê de Wê pêwîstiya wê ne bi 20,000 ton hebû ji bo ku karibe nan têra xelkê bike beriya ku ev penaberên ku hatine warekeyê ku hatine vê parêzgeha me. Yanî di anaka ku tu bihesibînê gerek anaka mehane zêdî 30,000 ton ji me re divê ji genim hetanê ku nan têra xelkê bike. Ne sala çûyî a beriya wê ne 2020 de yanî saleke baş bû yanî şewitandin wana jî çêbû lê baş bû genim giya yanî rêveberiyê 750,000 ton genim kirî û dewletê 290,000 ton genim kirî yanî dora milyonekê hat. Yanî ev melyona hanê gerek bihata yanî wê têketa mexazinê wana de gi têra du sala, sê sala, çar sal hesabê xwe kirbana gi baran nayê. Ev du sal baran nayê ji xwe wê ew ew germê hanê yanî gerek aneka li ber desta ba lê mixabin rêveberî ew germaya firot. Yanî hûn bala xwe bidinê de tiştekî balkêş jî yanî wezîrên wana yê çandiniyê bi xwe Selman Barûdo beriya demekê got yanî mexzûnê me mayî 200,000 ton mayî dîsa jî em e li Xizêm Ava dubare kir mexzûnê me 200,000 ton mayî. 200,000 ton piştî ya di meh tê neçûn û got yanî dîsa derket ser ragihandinê dubare kir got mexzûnê me têra di meha nake yanî ne 200 ton e 20,000 ton e. Ve ev gelmaya çû kûdekê digere kiştibana di roja îro de giyane astakê ge ew ew genim nema. Genim îca di embarê wan de di sewamehê wana de nema. Man mecbûr îca ge garis bînin ya ge ceh bînin tevlê bikin hetanê ge nan ew dibêjin ha hetanê ge nan têla têra xelkê bike. Ji xwe her wer nikarin ji derve bînin ji ber yek jê ev cezayên ge Amerîka danîne ser Sûriyê yanî a Qeyserê ji xwe Sûrî nikare genim ji derve bîne. Rêveberî her û her ji xwe nikare ji ber sînorê wênan giş girtîne û dorpêçkirîne û nikare bi şêweyeke fermî genim ji derve bikire. Wê genim ji me re ji ku de kebe eman bê genim gi wilo bimîne yanî em li ser vî halê hanê bînin vî çilê hanê ji ber re mehek di duê bijî genim têra me bike jê pê di genim namîne nan jî namîne li devera Rêveberiya Xweser Rojhilatî Feratê. Gi Rûs alîkar bin me re ji xwe Amerîka 3000 ton dan ji bo bizarê ew têra tiştekî nekir. Ji ber parêzgeha Hesekê tenê hewceyî 75,000 ton bi bizir hetanî gi xelk çandiniya xwe bike. 3000 ton ji me rê kirin wê têra çi bike yanî ev ya. Ve xelkê yanî dikare bêje rêjeyeke bilind ji xelkê erdê xwe neçandine û ji xwe va baran jî nayê yanî saleke zuhayî hetanî anaka ji xwe namîne her û her yanî hetan bigihên havînê genim namîne li devera me. Em ê çawa bikin hetanî anaka ti çare jêr dananîne ge bêjin di mehê bê de em ê karibin genim ji ku peyda bikin ji bo ku em karibin ard ji xelkê re misoger bikin ji bo ku xelk bê nan nemîne. Hetanî anaka ti pîlanê wana tune ne derbarê vê pirsgirêka hanê de. Doktor, yanî di vir de em bêjin ew cew garisê ku tevlî erd genimê mayî erd dibe erd yanî heta çiqas diyê têra xelkê bike piştî ku ew erd dawî werê nemînê û weke ku PYD dibêje hat ji hemû aliyan ve bazirganî pê re nayê kirin. Berê Kurdan ango çareserî çi ye berî hemû tiştî? Bine yanî ez ji te re bêjim bê çawa di sala 2020 de piçikî dinya baş bû yanî piçik berhemên genim û ceh hebûn. Di sala 2021 de ji xwe baran nehat 450 hezar hêktar xelkê ê gine avdayî yanî jê dibêjin ê belî. Êg bi êg li ber ava baranê şîn tê yanî 450 hezar hêktar ji ceh mir tiştik neda û 400 hezar hêktar ji êg genim êg nehatibû avdan mir û tê berhem neda. Tiştê mayî 120 hezar hêktar ji ê avdayî mabû ew jî li dora Feratê û li aliyê Dêrikê nêzîkî Dejlê wan deran û êg bîrên wana hebûn. Yani tiştê ke hat çinîn ji ji genim 300 hezar ton bû û tiştê hat çinîn ji ceh 40 hezar ton bû. Û ca garis li ku dimîne? Garis ji xwe her û her tê avdan yanî jî garis bê avdanî çênabe. Ji xwe li devera me garis naçînin. Yanî aneka garis li ku tê çînî bêhtir li aliyê Nisêbînê tê nîşan ser hêla ava Ceqceqê wê dekê tê tê çandinî û li ser re hêla Feratê û nêzîkî Dejlê li wan dera yanî em karin bêjin yanî tiştekî gelekî hindik ji garis tê çandinî di hundirê parêzgeha Hesekê hetanî digihê Dêrê û Reqayê. Garis li cem me gelekî hindik e. Yanî nagê 10,000 ton tiştekî tê çandinî li ser Feratê û li aliyê Dejlê. Wê têra çend roja bike gava ke ez dibêjim yani yanî ê ê bi sporên çandiniyê û ê li ser firna disekinin û ser nan û genim û ar disekinin ewana li gor salê çû yanî li gor sala 2010 di mehê de di mehê de 20,000 ton ard jê Muhafaza Hesekê tenê divabû yanî gava demserê 20,000 ton ard divabû û em dibêjin yanî tiştê gi aneka li cem rêveberiyê heyî jî garis 10,000 ton yanî têra nîv mehê dike têra 15 roja dike ev êna serê sedî bîsta û dibêjin em tevlî vî ardê hanê dikin û serê sedî deh jî ya heft ji cih tevlî wêna dikin. Gava ge bihesmî ez daxinê vî 10,000 ton berabet bi 20,000 ton yani wê têra mehkê bike gi tevlî genim dikin. Piştî meha dîtir yanî va em di meha yekê de ne, meha di duwa, sisiya, çara, pênca, şeşa hetanî meha heşta de genim tê çinîn yanî heta wî çaxê em ê çilo karibin dubarake jêr bibînin yanî ev Germê hanê em karibin misoger bikin, em karibin vî ardê hanê peyda bikin. Doktor Ferîd vir de bes pirsek heye. Ew navçeyên li Qamişlo û Hesekê wê bin destê rejêmê de. Yanî nan li wir jî nîne ev xirabiya nan li cem we jî heye ew çawa xwe birêve dibin? Em bêjin murabbe'e emnî, çargoşeyên emnî. Ji xwe tiştekî yanî gelekî balkêş di vê dekê de heye. Yanî hetanî roja îro ardê me yê tê firotin yanî ardê di firna de tê tê firotin hetanî aneka dama hikûmetê li ser heye. Yanî aneka ma çima rebtanan bi sist wereqî bi 50 wereqî yanî firna firna dewletê hetanî roja îro ew kîlwa nan buha nekiriye. Û nanê firna dijî je bê firna sînayê aneka di bin destê rêveberiyê de ye hetanî roja îro rojê 27 hezar ton ard ji dewletê jêr dire. Yanî tiştekî digihê digihê firna sînayê û digihê a destê dewletê dijî dê dij xwe di firnê sereke di Qamişlê de hene. Yanî a di bin destê hevala dê jî ew jî ardê wê jî ji cem dewletê tê Ji ber bi nirxekî gelkî erzan tê hetanê aneka dehm li ser e ji ber ew nayê bilindkirin. Nanê dê yek mijar be nanê siyahê ewayê ma çima kîloa wî nabûyî bi 1000 wereqî? Ji ber awaya yanî ji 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 sûkek azad tê kirîn û tê firotin tona ard di roja îro de li parêzgeha Hesekê 500 dolarî tonayê 500 dolarî kîlo bide bi hezarî jî pêr nawefe yanî wê tê de bixesirê. Lê dewletê çawa kirî yanî dewletê ji xwe yan çargoşiya dewletê tê de yanî tiştekî gelekî hindik tê de ne xelkê de hindik tê de ne. Nanê ge lê dixin ewana, nanê ge firna dewletê derdixin, didin foc û didin matar û didin çargoşiya ewlehî ewa têra wana dike hetanî roja îro nanê wana misoger ji aliyê dewletê ve. Yanî divê eva tişteke bê xuyanîkirin. Nan hetanî roja îro dewlet pê radibe. Dewlet wî ardê hanê yanî hazir dike ji bo ku bibe nan û xelkê bê belavkirin. Lê dewlet bi xwe ketî astengîkê de ard nema peyda dibe. Ard li cem dewletê jî nema. Ji ber mişter got yanî tiştê ku dewletê kir di sala 2020 de 290 hezar ton bû. Wê 290 hezar çer têra Sûrî nake. Sûrî mihtacî salê du milyon ton e hetanê ku têra nanê miletê Sûrî bi giştî bike. Ji xwe wana ribik milyon tenê kiriyê ê di nêzîka milyonekê sê rib milyon rêveberiyê kirîbû lê rêveberiyê ardê xwe firot germê xwe firot. Hetanî anaka ge alîkariya dewletê jî ser me qut bibe yanî ji xwe wî çaxî her û her nan namîne.